Temaşevanên birêz li ser xirabûna rewşê ji hemû biwaran ve li tevaya navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê û jixwe bi taybetî li bajarê Hesekê wek hûn hat di nûçeya me dihat rewşa xizmetguzarî gelekî xirab e. Xelk ji ber xirabûna rewşa xizmetguzarî dinalînin. Vê babetê li gel mêvana xwe Sakîna Hesen, endama Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî gotûbêj dikin. Xanim Sekîne hevdema te baş be. Nirxandina te di destpêkê de ji rewşa xizmetguzarî û rewşa rojane ya xelkên Rojavayê Kurdistanê ji ber yan jî encama siyaseta PYD'ê çi ye? Tu çawa dinirxînî, teqîm dike, kerem bike. Dengê min tê de? Belê, kerem bik xanim. Ez we spas dikim hemû karmendê we jî. Bêguman yê ku îro desthilat destê we de ye kê ye? Belê. PYD jî ji xwe re kiriye perdek siyasî û yê îdara vê menzûmê jî dikin esker in gundî ne pkk. Û pkk jî diyar e ji roja çêbûyî ve tecrîbe me 45 sala pêr e ku armanca wê, daxwaza wê, kiryarê wê dijî Kurda çawa ne? Çi karî dikin? Ji ber wî hawayî wextê ku menzûmek bê yan mîlîşiyat bin yan îsabe bin desthilat destê wa de bê, yê karê xelkê çi aborî bê, çi siyasî bê, yê ne aramî hebê û yê metirsî hebê ser xelkê û xelkê ji welatê xwe bar bikê û ew careke dîtir jî dîte gultenekê de min got em wek Kurdê Rojava li ser behreke petrolê ne, herêmê me li ser behreke petrolê ne, neft nîne, gaz nîne, pêwîstiyê jiyanê nîne, ji bilî aramî û ji bilî girtin û revandin Tu kes nikare bêje wa hûn şaş in, heta hinek hevalbendê wa jî bêje hûn şaş in, yê wa bine mehkema gel û yê bi pirsgirêka ji wa re çêkin. Ji ber vî hewayî alem direvê û bi wan dihê metirsiyekî jî dibê revandire ku xelk bi hezarê dolara xanê xwe difiroşin, malê xwe difiroşin, erdê xwe difiroşin, tişt deyn dikin hinek hene min bihîstiye deyn kirine heta karîne xwe ser dîwarekî re çekin herine Tirkiye an heta karîne werine vê dê ji vê dê derkevin Ewropa em ê rojane dibînin rewşa xelkê çawa xort tê me di wa xebata de têne dibe wefat dikin netîce ku av û tişt ser wa kêm bûne çawa avê de dixeniqin ev hemû ji bilî vê ti arama yê aliyê aramî yê wek istiqrareke siyasî bi erebî em bêjin ji bilî istiqrara siyasî yê emnî jî tune ye. Yê herin xelkê derxine xwepêşandana, yê herin xelkê birevînin ji kolana, yê herin em ê herot gef û tehdîd û netîca wê siyaseta we çewt yê gef û tehdîdê Tirkiya li ser we hebe li Tirkiya silodana tavêjin kevokê aşîtiyê dihildin û li cem me jî şerê Tirkiya dikin. Heger ku ew bixwazin herin şerê Tirkiya bikin Meydana Tirkiye ji ya me feretir e, ya Bakur ji ya me feretir e, Çiyayê Ararat û Dûdî ji wî girê Çiyayê Ebdilezîz bilindtir in. Ev hemû dibe sedem aliyê aborî, yê siyasî û yê emnî, yê aramî. Ev hemû jî dibin sedem ku heta ev xortê me behsa te behsa derencamên siyaseta PYD û bandora wê li ser xelkên Rojavayê Kurdistanê yên ku li Rojavayê Kurdistanê dibînin. Te got bi sedema vê siyaseta ku niha li Rojava tê meşandin ji aliyê PYD'ê ve hiştiye ku xelk mal û milkên xwe bifiroşin, hiştiye ku xelk mal û milkên xwe bi cih bihêlin û koçber bibin. Yani heta çi radeyekê rewş ji hemû biwaran ve xirab e. Eger tu ronahiyê ji xwe tu Rojavayê Kurdistanê dibîne, ji me re tu ronahiyê bixe ser rewşê, rewşa xelkê bi giştî. Rewşa xelkê bi giştî xelk maye li nanê xwe maye heyirî. Kesekî wan xelk mecbûr dibe ku heger ku kurekî wa 10 salî bê, 12 salî bê heta ji medresê derxê bê di ber distê yekî sînaa, ber distê yekî kehrebkî heta parêkek nan bîne ji maye zarokê bi aîle xwe re, maliyê xwe re. Keçikê me diçin dişuxulin heta ku. Karin parêkek nabîne ji maliyê xwe re. Yê hinek hene mecbûr dibin heta tevlî wa jî dibin heta heyvê 35 hezara 40 hezara bidine we ew 45 hezar jî ku yek karibe meîşeta xwe pê du roja bike nîne. Nikare bike. Ev hemû sedem in ku xelkê me direvê. Çareserî jî çareserî jî çareserî em jê re dibin. Em wek erebî dibêjin em hilûla mexreca jê re bibînin. Ne heme em li ser bisekinin wela hemû kes îro zanê rewşa xelkê çi şêwayî derbas dibe. Yê rojekê dora gazê de bin, yê rojekê dora xazê de bin, yê rojekê dora nan de bin. Ev hemû em hemû pê zanin ku rewşa me îro Kurdê me yê Rojava îro ser heta çi astê derbas dibe heta çi astê ku pêwîstiyeke jiyanê êdî nema li cem we peyda dibe. Xanim te destpêka xeftina xwe de te got PYD berpirs e ji ber xirabûna rewşa xizmetguzarî û em bêjin ji hemû biwaran ve bi giştî yanî rewş li Rojavayê Kurdistanê gelekî xirab e. Baş ji ber çi PYD em bêjin çareseriyekê ji van krîzan re nabîne? Rewşa xelkê baş nake. Muhima PYD mane min destpêka gotina xwe de jî got PYD ferdek siyasî ye ji PKK'ê re. Muhima PKK'ê jî Kurd e tinekê di Rojava de. Wek ku li Bakur 32 milyon Kurd in, îro em ho karê bêjê ez berpirsê vê gotina xwe ku min ku 20 milyon Kurd li Tirkiye li Bakur Tirka bûne Tirktir. Ev muhima PKK'ê ye ku Kurda li Rojava nehêlê. Ew destikê dijminê Kurdan e. Îro nisba Kurda belkî heta çiliş sedî nemaye. Herêmê me hemû hatine valekirin. Muhima PYD'ê ku Rojava valekê ji xorta yê ku sinetkar bin, yê ku tektor bin yanî hejmarek wê rojê min dîte ji diktora çiqasî baz dane ji Rojava. Belê zor Muhima wê ku Kurda Ku Kurda tune bike li Rojava. Belê. Û ew jî muhima xwe yê bine serî. Rojekî werê û careke dî jî min gotiye ez dîsa dibêjim heger çareseriyek ji vê menzûmeha re newê dîtin rojekî hinekê bêjin erd li Kurdistana Rojava hebû bes milet nemaye. Belê. Netîca va ji ber muhima wa ye. Ew muhime hatiye ji ware kirine wek wek armanc ku hûn vê muhima xwe Kurdê Rojava valek in. Heta vale bûye hûn ê bibînin belkî rojekê berê xwe bidine Rojhilat. Belê, zor spas ji bo mêvana me xanim Sekîna Hesen endama Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Kurd li Sûriyê El Partî ti mêvana me bû. Zor spas li ser axaftinên te.